Dem baş temaşevanê hêja, evîndarê strana, stranbêjiyê û tembûrê. Em îro bi kurdî ji we re çend helmandin, fêmkirin, fêrkirin ya tembûrê em ê pêşkêş bikin. Ji ber ku gelek kesê ku li youtube kanala me temaşe dikin, Bînin ku heme tişt bi almanî ya û ew xwazin bi kurdî em bidin fêmkirin. Armanca me ew bû ku kesê me yî bi kurdî baş nizanin yê bi almanî da li wê derê em arê wan bikin ew kesên Dûrî bajara ew kesên mamoste li destê wan de nebê, li malê nebê. Min jî min got ez ne mamostê tembûrê me. Min xwe helimandî, min xwe fêr fêrî tembûrê kiriya. Yanî weke ku min xwe helimandî û bi şiklekî din, bi şêwayekî din yê helimandinê. Mesela min li vir Reqem, numara, hejmar min danîna li ser destê tembûrê, li ser darê tembûrê. Ji ber bi min ê hêsanîtir bê ku yek li gorî van hejmara biçê, ne li gorî do, rê, mî, fa, sol, la, sî. Ew kesê ku profesyonel bê ji nota fêm bikê. Vêca gelek kesê me hena nota fêm nakin. Ez bi xwe jî ji nota fêm nakim. Ez ser dil lê dim. Weka tembûra kurmancî Ya berê. Tembûra min normal tembûra tirkî ya. Ev weke tembûra zaroka xwe ya kê ya biçûka lê na tembûrik temam a. Stranê tirkî hene ku bi tenê bi vê tembûrê lê din lê weke hûn bînin min piçikî pê lîstiya. Min li vir Çarqol tê vekirina û li vê dê jî yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt perda min rakirin. Min tembûr kiriya tembûra kurmancî. Têl jî min îro lêdan, min ev têl lêdana ê 0.18. Têlê wê jî ê vê tembûrê hena. Me ew lêdan kêfa min jêr nehat. Vêca min ya ê têlê tembûra mezin min lêdan. Em heta niha di vê kanalê de teqrîben 35 stran me pêşkêş kirina. Ez bi almanî tehrîf kim, dim fêmkirin lê ku hûn li wan jî binêrin Ez bahor kim hûn ê fêm bikin. Yanî şert ev a ku merov bihelmê tilhayekî ev tilî li ser kudê çêdibê. Gava merov bixwaze xwe bihelmîne tembûrê helbet divê merov gerekê stranê kurdî guhdarî bike û kesê ku nû dest pê bike û mamoste jî nebe karê bi rêya ma bi van şêwayê van şêwaya van şikla yê ku em didin fêmkirin karê xwe li mal bihelmîne strana. Ez ê strana hin bi hin bêtir û girantir û zehmettir bikim. Vêca bi kurdî ez ê niha bi kurtasî ji ber me bi almanî dana fêmkirin ez ê bi kurdî bêjim. Strana me pêşî ya awil Bûkê Delalê ya. Bûkê Delalê ser van perda tê gotin. Bûkê Delalê raba xwe kar ka şûşê kolonya serê xwe da ka zavay hezîza xortekî paka zavay hezîza xortekî paka yanî yek heft Ev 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 heft li gorî tembûra din bê perda mezin ya jor. Vêca ji ber tembûr destê wê kin a, ev ev heft li cem yekê ya. Yanî ev yek, do, sê, çar, pênc weke bê do, rê, mî, fa, sol, la, si. Heger win nû nû bin ev lîstikê. Yê desta hema hûn pê bilîzin gelekî baş bê. Yanî careke din bûkê delalê ez hê dîka bêjim. Bûkê delalê taba xwe kar ke şûşê li rinko serê xwe dake. Gişt hemî destê lêdanê jî ê teneza Rîş jor lê kevê. Rî te avê jê di dua. Got tu piçkî vê baştir xurttir bûyî tê vî destî yê rastê piçkî bilez bikê tê hal. Ev strana me awil bû, strana di dua evîndarê te bûm. Evîndarê te bûm yarê yarê Evîndarê yek berdayê jî ew jî notika. Evîndarê te bûm yarê yarê Dost û jina te bûm yarê yarê. Û dûv re tê dirêj bikê li vir ber siseya. Yarê yarê îro tu ji min dûr î yarê yarê îro tu ji min dûr î yarê yarê birîna dil de kûr e yarê yarê îro tu ji min dûr î yarê yarê birîna dil de kûr e yarê yarê. Yanî li vê derê sisê ne ne? Sisê di bin sisêyar û di dê. Ev yek do sê. Got ev xelas bûn tu hê êdî mahlikikê xwe hildê hêdî tu kê ev yek do sê. Ev her sê tenê ne. Got te ew xelas kir tu xwe hildê yeke dê ya hefte heft yek di di heft yek di di û hêdî tu mahlikik din jî xwe hildê yek heft yek heft û vekirî yanî li hewa. Ev ya sisêya ya. Yanî her ser sê malka. Yekê xwe hilda ne vêca ez hew xwe berdim ya vir ser van sisê vêca yek di du sê. Yarê yarê yek di xwe hilda. Û heger hûn li pey min bixwazin tembûrê bêjin, helbet divê hûn tembûra xwe li ser ya min kok bikin. Wek vî dengî min tembûra xwe li ser vir Seriya kurmancî kok kiriya ser vir. Ez karim biya mezin jî şanî we bidim. Ev ya min ji ber ya biçûk min li ser kêfa xwe weka min xwestî min çêkirî. Ez bêtir li vê dim. Kêfa min çêtir ji vê ya çûçik re tê. Vaya min ya Mezin jî yanî ya min koka min ya kurmancî li ser vê ya, ser vê perda mezin, perda kurmancî. Ev ma gotina ya çûçik yek û heft li ber hevin navbera wan perdayek malikik nina ji ber destikê vê kina. Ew jî heynî do rê mî, do rê mî van destpêkê ne. Ev. Li vê derê navbera yekê û diduwa di dina di perdehana di malik ya van jî ya mezin navbera diduwa û sisêya di malik in ya çûçik yek teneya û evê din ne ji bo ku hûn zanibin ka em bibînin vê. Em carek dibên seriya çûçik. Strana siseya bê te nabê. Çiyayê bilind bê a bê dar nabê bê te nabê Gul û geya bê av nabê bê te nabê Oy çavreşa min. Bê te nabê Gul û geya bê av nabê bê te nabê. Ew jî heynî zistîmend. Ew jî heyn wek ya di ser sisê perdaya. Ser ve her sêya û malik malik xwe hildim hêdî ev bê yek do sê û go yek dim xwe hilda heft yek di di ev bin ev her sê ez xwe û xwe berdim ser sisêya ne. Bê te nabê. Bê te nabê. Gava tu kar bê destê xwe hewlo van tiliyê jêrî bila bitînê deng sewt xweştir bê. Strana di ya çara ez berfim berfim. Ev piçekî xurt tê gotin ev ya delîlim yanî ya şêxaniya. Ez berfim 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 lê lê la lê lê la. Ez berfa çeke spî me lê lê la tu delalî. Ez berfim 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 lê lê la lê lê nar. Yanî yek di di heft ez berfim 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 lê lê la lê lê nar. Û hêdî yekê lê zêdekê. Yanî bilindtir. Ez berfa çiyakê spî me lê lê na tu delalî. Xitma vî destê teneza. Hat guherdin. Ya pênca û ji vî beşîr ya dawî wercan wercan wercanê cana min. Wercan wercan wercanê cana min. Wercan wercan wercanê cana min. Araq vexwar fincanê lê cana. xêra Mîsanê cana min. Wercan wercan wercanê cana min. Wercan wercan wercanê cana min. Araq vexwar fincanê lê canê. Ev beşa yekê bû.